Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dê em û hîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê heweye rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin û di va roja jî de em rabîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî ev rûk hem rabûne mêvandariya mamostayê zorberêz, mamosta Xelîl Qadirxan Avdel, rêveberê Perwerda Akrê. Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rûk e. Dê li ser wê çendî bîtin ka Perwerda Akrê çi sinûrê xwe heye ku bişêtin tedaxulê, tesarufê, di vî sinûrî de biketin bo rêkûpêkkirina kertê xwendinê, bi rêveçûna prosesa xwendinê bi rêkûpêkî û temamî. Mamosta destpêkî tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara Badînan. Belê spas bo kenalê Badînan Sat û bernameyê êvara Badînan. Zor zor spas. Mamosta em ê li wê rê dest bikin em bêjîn Rêveberiya Perwerda Akrê sinûrê wî çi ye û teman dem de kengî wekû rêveberî hatiye diyarkirin ku karê xwe biketin? Belê. Em xwe li salê 97ê hate damezrandin yani wekû rêveberî. Belê wekû rêveberî hingî sinorê wê taban ya berfireh bî heta Berdereş jî digel dabî. Piştî ku Berdereş bîye qeza nûke sinorê wê senterê qeza kiriye û sê nehiyê jî bi xwe girtîne ke Dînartê û Bicîl û Girdesê ne. Belê. Mamosta di vê hemiyê de Me çend xwendingeh hene, çi amadeyî bin, çi em bêjîn bineret bin û heta dîmayê. Me çend hene? Ev xwe 269 qutabxane me yê tey. Suyekî li wan amadeyî ne û 223 bineret in. Û me yeka xwendina lez ye hey. Du qutabxanê îslamî ew ê nûke hatiye ser bi me we û danzdeh jî Baxçe sawa hene. Belê. Mamosta em dê êkêke ser em bêjîn va hemî axivîn evê li cenabê te gotî. Bes em dê el berê da yanî em bêjîn berî çend sala belku arîşa nebûna xwendingeha hebû. Taybet el gund û komal komalgeha em bêjîn cihê ku gelek xelk lê heba yan gunda xwendingeh nebûn. Taybet sinûrê Akrê jî dibîtin ev kêşe cenabê te çêtir me jî zanît. Ev kêşe kêşeyeka hera mezin a nebûna xwendingeha ew devere bûyne. Vê gavê me ev kêşe çawa heye? Çareserî bo hatiye kirin, xwendingeh bere bere têne duristkirin, têne em bêjîn kirê kirin yan heta dîmayê ku ev kêşe nemînîtin, hemî kes, zarok heta dîmayê bişên xwendinê, em bêjîn wê heza xwendinê encam bidin. Bele. Ev xwe li sinorê Perwerdakirê yê berfire ye û gelek ciyet bêjin asê jî tê de heye wekû devera Sûrîçe û devera Nehlê. Bes hindî em şayî ne yanî me çareseriya wan mişkîlan nekiri. Li berî me jî taban ya hatiye kirin bes ew sê sal e min wekû postê rêveberiyê Akrê wergirti belê. Û taban her ciyekî ku em destê me geş bin taban geh tê destê me me çareser kir înşallah. Û me pêngaweke dî jî hawêti taban bêjin hindek gunda Êkiyeta şeşî hebî. Nûke xwendin li sistemê me de tewzîmî ye anku talîm îlzamî ye. Wê tu êkiyeta nehê tu bixwînî. Boye wextê êkiyeta nehê bixwînî wê em jî bo êkiyeta nehê dabîn bikin. Li xîlalê wan sê salane zîyatir 40 gunda me qutabxane yek heta şeş hebî me yê bo kiriye êk heta neh. Daw bişin çiku berî hingî xelk netişiya. Xelkê kebî li wê gundin neşe biçikê xwe bete gundekî ditir. Yan taybet keç yani. Keç belê. Belê yani xwe Heta qonaxekê dixwand û piştî hingî dey baba ew keçetî na derê. Bina rekete gundê ditir. Boye bo çareser kirina wê kêşê me ew pênga xwe wê din yek heta neh me kiriye we zorbey gundê ku ku dûr çûn pêş de nûke me ew arîşe wan hel kire. Piştî hingî jî weko amadeyî jî me 22 amadeyî hebîn pêş de nûke me Sûriyekê teyî. Ewan jî li deverê yê bêjî welayet Asê mesela lê kir wan mintiqa Herinê em bêjînê çar gund me li wê mintiqê hey. Qutabî me çûne bilê bo bo tewakirina xwendinê an xwendina amadeyî me li wê rê nûke amadeyeke kiriye. We mintiqa bêjinî mintiqa Dola Sosê ye, Tenişta Dînartê ye. Ew jî heft gundê tê de hey. Ew ê jî dîsa qutabî wan hudûdê 30 kîlometre teqrîben hatin. Tane Dînartê. Nûke me amadeyeke bilwer de jî kiriye me. Û sinorê mintiqa Sûrîçetiyê mesela me li Gewîlan dûr bî me amadeyeke bilwer de kiriye me. Me li Kêle Bismîran gundekê dûr e li ser zê qutabî wan tane. Tanerovî yani hudûdê îhtîmala hinde cara nêzîk saeteke rêkê hat bin wan jî me bû kiriye me li devera girdesên wek bijî devera herketiyê wêrê jî me amadeyeke bû kiriye me û çend qutabxana me hebîn yê pêşdayêt wêjeyî wekû şerefona yani heger cenabê te dît bî kewte ser cisrê qendîl e. Belê. Tu wêrê re qutabiyê zanistî tate bicîlê. Bo kelatû kewte nabeyne her duka da. Li kelatû û şerefona her duka me me zanistiya lê kiriye me. Li mintiqa ya dînartî dîsa bamişmiş ya dûrê li wê mintiqê weka bijîn li desteçepê dînartê. Wêrê jî me zanistî nebî me zanistiya lê kiriye me. Bo wan ebêt ku bêjin dan emir û an ku nebêjin dan emir Feqet ya li xandinê. Belê feqet li xandinê me amadeyeka êwaran jî li dînartê wekir, amadeyeka êwaran jî me li bicîlê wekir. Me ew saleke zanistî ya li zêrawê jî wekiriye be çunku qutabî wan jî tan neakirê ew jî hudûd yanî bêje teqrîben 100 saet ziyatire rêk. Yanî çareseriya wan mişkîle hen li Rawza heta baxçê sawan mesela me şeşe bîn û ke me Donzdehê tey. Me ew saleke hewlek da me peymanga hunera ciwanekan kirewe. Muhim em berdewam în wan kêşane çareser kin. Zor can. Mamosta, dema tu qesta van ciha dikî û dibînî em bijîn xwendingeh lê hatine vekirin amadeyî yan em bijîn baxçê zaroka yan heta peymangeha ku cenabê te heta behsê peymangehê jî kir. Tu çi dibînî tê de? Erê tu dibînî kesan hene ku divêt bixwînin yan jî tu dibînî kesan hene me xwendingeh bo vekirine ve vala ye. Xelk heye di nav malê de, xelk li virî ne. Ez bo çî we dibêjim çinku belku me berî vê gavê jî got wextekî dey baba kiçên xwe nedifirêkirine xwendinê. Yanî heta seretayî şeşê xilas kiriba wêrê ve zorbeya wayan gelekê ji wa Dabêjîtin neçe, zêdetir neçe tu dê rûnê xwe re yan dî çe gundekê dî her êk car bûyî gundî neçe yan heta nav gundî jî de yanî gotî neçe êdî xwendin bes e. Tu dibînî ev tişte nema em piştî me ev amadeye yan em bijîn sinûrê xwendingeha berfirehtir lê kirî ev tişte nemaye û hêdî hêdî ya çareser bî tu di heman dem de bes e ev ê tadîne vekirin yan me her li bere zêdetir vebin. Belê. Ev bi xwe Yek kêm bî yanî ew ew adat û nerîtê pêş de me hey kiçêne rêke qutabxanê new heme xelkî de xelkê me ez bêjim hemiya nûke hez kin kiçê wan biçine xandinê. Ew dola sosê ez çim bêjim te doleka dûrûdest e yanî ya dûre li îdarê mesela dûre bêjin li seqafeta bajêr e. Ez çûme malekê yanî em çûne wê wê mintiqê û ez birime mal yekî li wan zor keyfa min hat gote Gote sêde ew ew amadeya te bo me kiriye we yanî em zor pê pê keyfxweş in çinku bara fitirê ber kiça. Heta we got min kiçek û kurek hebîn ez rabî min kurê xwe bire cihekî min bire mintiqa bilê min dana di nav malekê de bes ez neşam kiça xwe bibem dan me nav malekê de. Got min pê xweştir bî ku ez kiça xwe dan me ber xwendinê li kurê xwe min pitir bo kiça xwe pê xweştir bî bes ez neşiyam wê emeliyê bikem. Bo enûke ew ew ye Li ya nêzîk min ez dişîm kiçit xwe bo Ewropa şereke me qutabxane. Belê. Ez bijim ya kêm bî belê. Belê. Tu dibînî ku bes e ev xwendingehe me dana yan pêdivî hêşta ye, pêdivî pitir hewla çi berfirehiya va xwendingehê ku heyî yan jî em bêjîn hindek cihên dî hene wekî te gotî yan destê me negiştî yan pare kêm bûye yan heta dîma em bêjîn neşiyayîne bikin ku vê di bo va ciha jî bête kirin. Belê. Ev xwe her malek jî bî ciyekî bî Mafê wî ye ke em xwendinê bigehînin, em qutabxanê bigehînin. Belam îhtîmal e hindek care ber nebûna mîlakî, ber nebûna ber nebûna jimareka qutabiyê ya ya berçal wî cî bo ew ro yanî. Nexwe bo ayinde heger yanî raya min heger heger qutabiyek bît tu bo medresekê danê bo wî qutabî ew ew însane paşerojê de bêbar nebî li xwendinê Bi reya min yanî yanî te încazeka mezin dikê. Zor ca. Mamosta. Berê de yani em bijîn berî çend sala jî û belku heta vê gavê jî tête gotin ku gund û komalgeh û qeza û nahiye belku kê pitiriya rêja nexwandewariyê li va ciha heye. Em bijîn senterê bajêrî wekû Duhok wekû senterê bajêrê Duhokê yan Hewlêrê yan Silêmaniyê Kerkûk heta dawiyê bêjin li va ciha Rêja nexwandewariyê kêmtir e li wan cihên em bijîn gund û komalgeh û qeza û nahiye. Cenabê te çi dibêjî? Yanî vê gavê tu wekû rêveberê perwerdê tu dibînî ev tişte hêdî hêdî digehît êk yan ber û va jî lê hatiye xelkê va ciha divêt bixwînin. Vêt evê. Negihiştiye xwendinê, xwendina xwe timam ket. Heger xwe timam jî neket, ev ê her nexwendevan jî, ew jî divêt bixwînît tiştekê, tama xwendinê, bizanît her çi nebîtin, ruq'ê nojdarekê, wekî gelek cara tête gotin, bizanî bixwînî. Belê. Ev bi xwe pêş dewa tobî yanî. Nûke jî em hendê bijîn îhtîmal e cewazeka heyk beyna. Rêjeka kêm. Rêje bes qenaata min 95 li sedê nabêjim nod jî 95 li sedê ew kêşa çareser bî yanî. Nûke xelkê me xelkê gunda gundên me nûke zor zor derçûyê kulû ji peymangehê dikewte tê de xelkekî zorê tişte xwendinê kiçê dixwe re dikene xwendinê em jî diçûnê dî dikin yanî mesela kombînên me gel rêveberê qutabxana em bijînê her her zarokek yani her biçûkek li qutabxanê hate dabiran wê tu peywendî me bike em biçûnekî bikin we nekin bite dabiran yani em wê emeliyê jî Egerên dabiranê ka çi? Belê egerê dabir me got em musteedîn em biçine malê em û biçûkî careke dî bînine bînine ew qutabxanê. Boya rêja nexwîndewarî berew berew ya berew neman çikin. Zor can. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn vegerîne ve. Kak Şînwar êvar baş. Baştir û xweştir başî Bulbul. Zor zor spas memnûnê te me kerem ke bira. Ez xêratina mêvanê te dikem û Zor zor spas. bi rastî bi rastî bername te cihê dilxweşiya me ye yanî ku Memnûnê te me. bernamekê zorê serkeftî ye. Memnûnê te me kak Şînwar Ez kerem ke. Sobeyanî Kadirî Kormendê Bacinasan maçî dikem yek bi yek. Zor zor spas. Û sebaret jî bernameyê sebaret mêvanê te kak Xelîlî. Belê. Oye biçî di şoşey de mehtê xwe kendê bêjinê me kirê me kirê bo şe ka me çi kiriye bilo bêjin me filan tiştê kirî ka bilo bên nûke em me midreso hêlê çokê bilbil em neşîn nûke biçîn xesrikê şima o kirê dewamekê bikin mo dê çê bike ku boçî xesrikê bi hemî tiştê o bê bawere yanî ne hîç tiştek me ne ne kokê bilbil. Tu vê gavê talebeyî tu dixwînî? Ez naxwînim bes heke vê gavê meselen ez ê peşîman bixwînime ve hîç erdek nîne biçime. Peşîman bî. Okirê got. Belê. Her ev e bû pisyara te kak Şînwar? Wekî di jî kokê bilbil. Belê. Guçî rawzek nîne qasirûkê, guçî tiştekî wisa nîne. Qasirûkê bi guhare wekî guçiyekî her erdekê dî nîne. Ew ber dereş ma cûk ma çil me. Belê. Ez memnûnê te me kak Şînwar. Memnûnê te me seydayê min. Kak Şînwar bêjî te in. Yanî boçî cihek nîne bo nexwêndewar e yan em bijîn bo peşîman e. Bijîtin me li qesrokê. Tabi'ê hewe ye qesrokê? Tabi'ê we nîne? Yanî tu neşê tedaxulê li qesrokê de bikî. Ew tabi'a perwerda şêxan e. Wê pisyarê bila rêveberê perwerda şêxan bike. Belê. Kak Şînwar ez dirêj te dixwazim. Mamosta dibêjîtin tabi'ê me nîne. Yanî perwerda qesrokê tabi'ê me nîne. Te behsê peşîmanan kir. Tiştek bû nîne. Te gotî rawda li qesrokê nîne. Mamosta neşêtin cewabê bide te. Sinorê me her du getey seyda. Belê. Sinorê hewe her du getey. Belê. Me peywendiyek hebû? Kî gel me bû? Kak Saman êvar baş. Kak Saman kerem ke. Alo. Kerem ke kak Saman. Alo selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah. Fermû bira. Ez destxweşiyê te û ez destxweşiyê te û Seyda Xelîl dikim. Memnûnê te me zor spas kak Saman. Bi rastî ez destxweşiyê li Seyda Xelîl dikim ku mamostayek zîrek e û her car seredana qutabxana me cîbicî diketin. Zor can. Belê. Te pisyarek hebû kak Samaniş mamosta Xelîl? Belê, belê bes ez qutabiyê Amada Lekan im. Belê. Belê bes bû me min ek daxwaza Seyda Xelîl hey. Belê. Belê kerem ke kak Saman. Ber medresa me. Belê. Derê medresa me wextê zistanê telebe is aca xwe ber derê medresê dikin ji kurê teqnê. Belê. Bes ev e bû. Ez memnûnê te me kak Saman. Kak Xeyrî êvar baş. Êvar baştir tu çanî kak Bilbil. Ser çavên min kerem ke Seyda. Xêr hatina min verde te kema ji du sualê kurd jê kem yek giştî. Yek jê yanî botî na min erê nizamê muxtelat yanî eger ez destpêkê li îptîdayî heta kulîcî hebitin û dîtina min perwerdawan dê spesîfik. Ya dî jî ku texziya medresî ew çawa mamosta dînitin giringiya wê bo qetabî xaseten sefa êkê îptîdayî heta sefa çarê ya min jî her eve Ez tiştekê te neyê tênegeştim kak Xeyrî heqîqet ez tênegeştim ez hez kem tu hêdî hêdî bûm bêjî. Belê belê dibêjim yanî ku medaris heker muxtelit bin her çi îbtîdaî yanî kur û kuç li gelê bin heta kulîcê yanî ew çawa dibînin ya dî jî texziya medresî yanî heşt sefa êkê heta çar îbtîdaî ku qotabî î pêtivî xwarinekê bixwetin wek sêvekê û samûnekê glaseke şîrî û avê erê boçî heta noka bi çend sala hatiye birîn û berê jî dîtname ku tiştekî gelekî baş bû daxwaza serkeftinê. Zor zor supas bo te. Kak Mihemedî dê wergirim dê bersiva deyn. Kak Mihemed kerem ke bira. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş. Zor zor spas. Kerem ke kak Mihemed. Başî bira. Serçavên min fermo bira fermo. Ez qutabiyekê min Belcîkê li qutabxana Lekan. Serçav. Serçavên min eve duwê qutabxana Lekan. Kerem ke bira. Min divêt ez ez bêjim qutabxana me ya Gundê Leka ya Amadiya amade ya 12. Belê. Pûla 12 pûl e. Belê. Û gelek kêmûkasiyê me yê hey bes min divêtin tenê bêjim me malîdek pêwîst e. Hin bo me dabîn bikin. Çunkî gelek caran dewama me ya êwariya kehreba diçît dinya tarî dibîtin û me malîde niye ku Em helkeng gelek caran me pêdivî bi karebê heye. Belê. Bo muxteberê yan bo ser data şûyê em neşên ji ber ne ji ber nebûna karebê em neşên Zor can. çalakiyên zanistî encam deyn ji ber nebûna karebê zor Zor can e kak Mihemed memnûnê te. Mamosta. Belê can. Kak Saman û kak Mihemed êk Em bêjîn behsê êk amadeyî bû. Bêjtin be dergehê wê bêjîn gelek teq ne. Wextê tu têye jûr em bêjîn dê xwandingeh pîs bît yan wextê tu heta derkevî tu dê bê serûber bî û teman dem dan kêmasiya nebûna karebê bêmuelîdeyî em bêjîn û neşên karê xwe birêve ben taybet dewama êvariya. Bele. Ev xwe ew li wan we dîmekê de medrese ya nû ye, bînatê qutabxaneyê yê nû ye. Bele. Yanî par me qutabî birine tê de. Bele. Yê nû dê çawa hête îstîlam kirin mamosta heker dirustahî nehête Ne ew behsî bederkê beyna beyna rêkeka hey bederê we raçît beyna wê û qutabxane ye. Ne dergê metin mesela hewşa medresê ya seb kiriye û rêk û pêk e yanî. Bes beyna wan wan her dukane ye. Ew jî hindek hes û ewe me yê kiriyê û dê mihawilekên bele dê mihawilekên ka dê Belê. Bu mesela karebê û muwelîdê. Mesela karebê jî muwelîde ew rû zehmet in bo kerînê tu bo medreseyê. Xwendin lawas nabît heker ev kêmasî hebît mamosta. Û cem dê mihawila ew ê keyn eger muwelîde li gundê hebît xeteka karebê bo rakêşîn mihawila wê wê ew ê bikeyn eger ne wekû muwelîde kerîn piçek îhtîmal e ez neşêm we'de bidem lê xwedê hewl deyn. Belê ka xeyrî tenê em bijîn nêrîna cenabê te dibîtin bêjîtin Têkeliya, em bêjîn xwendkara, qutabiya, çend baş e ku di gelêk bin her li polayekê, heta em bêjîn dîmaheka werzê di xwendinê û zankoyê bi heta dîmayê û heman dem de behsê wê çendê diketin derçûna xwendkarî taybet ew ê pola êkê heta ji min ve heta çarê bû derçîtin yanî bixwînît nexwînît ew dê derçît yanî merema wî dibêjtin boçî dê derçît boçî li ser vî nayête şidandin were zarok Heger tu nexwînî tu dê mînîye li wê safê. Yanî çi guneha wî ye yê nexwandevan bîtin û hema biçîte poleka dî û biçîte poleka dî û biçîte êka dî. Her çi nebît hindek tişta nîşê biden yanî û bizanîtin der biçî. Zanît yê hatiye vêrê tiştekê bixwîn nehatiye vêrê wextî bûyîn ji deyvaba deybaba veqetiyêt mesela. Belê. Ev xwe yekê heta nehê an heta danzdê ve ku cenabê te îşaret pê dayî an kak Xeyrî gote. Kiç û kurtik de bin ne kêşeke handa mezin e yanî kiç û kurtik de bin. El sinûrê hewe bû hewe bûye kêşe. Bû me çi kêşe te tu dirist ne. Nebûye kêşe. Kêşe bît kêşe niye. Û hindek ciyê wextê em bînin ku medresaya mezin e em hez kên lêk cuda kên. Em jî penayê bi hindê dibeyn bêjînî bila medresa kiça cuda bî de kura cuda bî zor tebiî ye. Emma heger pêk ve jî bin me çi kêşe te tu nedîn ne heta nûke. Ev e sê sal e ez midir terbiye û çend 11 sal e jî ez midirê medresayekî bîm. Û min pêş de jî amadeyeka mezin rê ve dibir amadeyî bî û têkel bî û ez min çi kêşe te tune dît bêjî kêşe ye. Her du haleta de dirist e û sistemê me jî yê yê perwerdê her du haleta de qebîl diket yanî kuran dirist e tu weke ew keçan dirist e tu weke têkel jî weke tu dirist e. Bara pitir jî tu dibere xwe de wê sinûrê ku qutabxane lê îhtîmala hindek xelk Tabi eşaîrî serî zal e belku hez ke cuda bîdî bo cuda ke heke te îmkaniyet hebin. Yanî piçek rexbeta xelkî jî gel wê meselê de bît. Heger ne. Em çi kêşê te tona. Zor çene. Tu çend digel hindê mamosta ku em bijîn li qonaxên êkê yên xwendinê derçûn hebît yanî em bijîn. Yanî ew bijît ya hey. Belê. Bes nîye. Ez ba hebû êca heker ev sala du sal bît nema bît mamosta. Ew bi xwe çi tiştê muhim te dide bîrkarî û kurdî ne. Belê. Yanî bîrkarî kurdî esasê hindê ye heger tu lê derneçî heger bîrkarî kurdî derneçî ew naçîte qonaxeke dîtir. Ew naçitin mesela qonaxa duyê bû qonaxa sê heker ew ew bîrkarî kurdî derbaz nebît. Yê êkê seretayê jî xwe êkê seretayî jî bîtin. Yekê seretayî yanî hin ne hin muşkîle ye. Belê yanî hîn em bijîn der çît ew der çît. Yekê seretayî hat ev rûke roja wî ya dewamê ye. Sala dewamê derkeft neyê bi serkeftî ye. Yanî ew dê çîte. Her bîrkarî û zanist esas in. Yanî efû bîrkarî û Kurdî. Belê. Esasen bo bo derçûnê. Heker ewa derneçûbît naçîte. Demînîte belê. Zor can. Mamosta em beyne ser cenabê te behsê em bijîn rawda kir û cihên ku nehêlana nexwêndewariyê. Eve çawa hatine em bijîn vekirin û çawa xelik rawda em bijîn dayîn geheka çi nav me dane ser zarokê xwe tîn tê ba belê belê baxça zarokê xwe tîn tê û teman dem de em bêjîn nehêlana nexwêndewariyê keseke hîç xwendin defnîne me çi bo wî kiriye ku biçêtin xwendina xwe bi rê de bet. Em biraderî kak Şînwarî dê keyne nimûne meselen bo gelek cihê dî rast e ne sinûrê me ye bes em dê wî keyne nimûne ku gelek kesê dî wekî wî vêt bixwînin. Belê. Ev xwe xelkekî xelkekî zor Heza hey bû ku zarokê xwe bete bete baxçê sewayan. Çunku me yanî xîlalê tecrüba me digel wan da me dîte ew ê ku çite baxçeyî wextê çite êkê seretayî ferqe digel wê ew ê neçûye baxçeyî. Ew ê di baxçeyê ji xwe pê mandî dikin û bêjin yanî yanî zanist û bîrkarî û wekû ke esas bû yekê û duyê û sêyê. Wan zanist û bîrkarî û kurdî û îngilîzî û ew ew xwendina xirêt lê heye. Boya ew giringî pê det xelek yanî heke tu şerê di me de bî îhtîmala em nûke heker sîha jî weke hîne we qenaata min Yanî tu bînî vê gavê kêmasî di vê çendê de heye. Em bînin du şiyanê di me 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 gotê wextê ez hate me şeş baxçê sewa hebîn nûke me yê kiriye 12. Boya heker hêşta jî em pêngava pawjên xelkê pêtê wî ya pê heye. Ev em nehiya em bêjînî baxçê sewa. Neylana nexwîndewariyê me bingehê te neylana nexwîndewariyê ew ê ew ê nexandî. Yani her saleke bi du salan e. Sê sala dê xwînî sê asta dê dê birîn dê beramberî piştî ku derçîn birwanama we beramberî şeşî seretayî ye. Piştî hingê ew şêt û ce biçît bi xwe xwendina êvaran temam biket. Û xwendina êvaran me ya me yê tey bû bo wan ew ê ew ê ku neşên xwendina roj dewam bikin. Dîsa xwendina bi lez me ya heyî li Akrê bo wan kesa ew ê li piştî heta çunku yekê heta yanî temenê we li neh salê derbas bî ew neşê çi te yekê bineret bixwîn te boya ew şêt li wer di temam ketin li wê xwendina bi lez. Dîsa her salekê bi du sala ye. Mesela pênc sal in sala astê yekê bi du sala ye duyê bedela ew ji du sala ye bedela sê û çar e, paşî astê sêyê bedela 56 e û yê çarê bedela 78 e û sala pêncî bedela nehê ye bi tenê yanî û dişte ezmûnê niştîmanî ketiwe ku her qutabekî gowa derçû ew wê heker emrê wê musaed bît ew şêt biçite û qutabxanê tu roj jî careke dî û ew şêt çite xwendinê êvaran jî kemil ketin. Zor çane. Mamosta em behsê hebûna mamosta bikin. Belku gelek cara gileyî li wê çendê hebîtin. Her em bijîn texa mamosta jî de dibêjin em bi neçarî yan em bijîn vê nevê dihêye veguhastin. Piştî tu hatiye damezrandin dê hête ser perwerda hewe ve. Nimûne dê li gundekê, komalgehekê, em bijîn nava sinûrê bajêrê Akrê bi xwe de dê li wêrê dewamê ketin. Erê me li perwerda Akrê kêmasiya mamostaya hatiye çareserkirin. Yan heta vê gavê ev kêmasî heye û mamosta bi me li Dihok û derdora tên. Bele. Taban me nizbeka gelek zor nemaye ya ewa li Dihok têtin. Bele. Pêş de ez hez kirim îşaretê bi wê hindê bidem. Nizbeka gelek zor nemaye ew ê li Dihok bû me tên. Axir wecib bê du 2012 2013 hatiye hatiye damezrandin la li me ew ê may. Ew ê dî nûke mîlakê me ne xelkê xelkê Akrê ne. Pêş de xelk hate damezrandin. Derçûyê kulî ji peymangeha li Akrê nebûn, yanî kêm bûn, nisbeka kêm hebî. Derece jî derece yanî pilêt damezrandinê nedane senterê bajêrê mezin wekû Duhok û Hewlêr wane. Çunku mîlak gelek lê zor bî, mîlakî zêde bî, mîlakî wan bi xwe yî zêde bî. Boye dane qezaya çunku mîlakî wan ê kêm bî. Ew jî taban nadenê heta heta yanî xelkekê li Duhokê dê çî Akrê hête damezrandin ser hesêba Akrê dê hête damezrandin ne ne tête neqilkirin yanî ser hesêba mesela 200 pilê damezrandinê bo Akrê hatine danan Akrê pênce kesê hey û 150 dê bûl dê bûl Duhok çîtin an dê mesela heke li Duhok nebît mecbûr e bûl Hewlêr bêtin. Ev dê hêtin hête damezrandin ser hesêba Akrê. Bes piştî sê sala, çar sala, pênc sala hetmen midek bû tête danan. Bes piştî wî jî mamosta wî jî qebîl kir bît ku li ser hesêba Akrê bête damezrandin piştî hingî dîmayê dê bîte gileyî yanî ew dê daxwaza hindêket her êkser bête em bêjîn veguhastin bo Dihûk yanî ew jî ne baş. Ew bi xwe ew halete peyda dibin yanî bo me ew ew kêşe peyda dibin hêşta yanî ew îstîmareka heye îstîmara formeka heye ya ya damezrandinê wê formê Taban şurûtê tê de heye mesela te tu bê damezrandin derwey derwey bajêre ew bêjî belê. Te piştî çend sala mesela tu dawa we gastin nakey belê. Yani ev xwe وقتی razî belê wextê tene lal me jam taahudekê lê tu wergirî dîsa taahudekê lê wergirî mesela piştî sê sala tu dawa ve gastinê nakey an piştî pênc sala tu dawa ve gastinê nakey piştî ku ku sê sal çûn ewa tu danê xilas yani sê sal Sê sala xilas bîn te bî bête guhastin. Me jî ew mecale pêş de dayê. Me ne lê nedikira asteng. Ew sal tenê ne damezrandin hebîn û ne girêbest hebîn. Bûye yanî wezaretê biryar da got ew saleke weguhastin nebin da medrese çol nebin. Û her gava meselen ew dergebiye we yan damezrandin. An damezrandin hane şûnê û wezaretê ew biryar da em dê destaş wan jî berdin. Me axir wecbe jî ya hîlale me Yani nemane ewî diyê di me ne. Û em şaxirê xwe taban me em yekî li wan qezayne nêzîkî 400 milyona em deyn deyne wan e bêje. Yani em ew sê sal e mesela sê esate em havîna me planeke heyî dê hemû derçoyê derçoyê kulî ji peymangeha nivîsîn ka me kî heye havînê em wê wê amadeye xwe dikîn la li xwe dê nivîsîn. Mesela me gundekê em bêjînê ser kevrokê. Şeş heft Xerîcê dikevte dest. Gundekî dûrî dest e. Şeş heft xerîcekî dikevte dest e. Ew amade ne bû me bû me wana bêjin. Çunka ew jî ew jî bêşûlin nevê mar rî nexarê. Me jî pêtiwiya pê heye. Em evê ku ew gundê ku ku derçû kewte tê de em wan bêjînî hing muhazira bû me bêjin. Û mîlakî me yê li we gunde em me neqil kir me na gundekî ku ku derçû tê danîne. Em mecbûrîn em mîlakî denê em mîlakî xwe guhasta wan wan qutabxana. Boya êkî de Hemû kêşên me hatine çareserkirin. Me ew geryana bileza heye muşrifa xîlale pênc roje de bo me heme tişt înanewe. Paşî me dawa midûrê xwe kir. Taban midûrê me spasiya serpereşterê xwe dikin ya rêveberê qutabxana jî dikin ya mamostayê xwe jî dikin ke harîkar in. Yani hindekî wan du dewama dikin de çû îşkal yani çênebin. Û ew î ku spasiya wan jî dikin ê wana jî dipêşin. Çimkî ew jî Hem îstîfadê wan e û hem îstîfadê miletê wan e jî û me ye jî. Êkî deh me hîç arişek nema. Yanî me wê gavê eger me bêjin em wana bêje xilas bîn renge me ededekî zor heke tu bêje 400 milyon mana wê kêm û heta 700 nefer pê tu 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 wana bêje xilas bi. Bes êkî deh me hîç arişek nema. Zor çin. Mamosta dê va her du peywendîya jî wergirîn. Kak Abdullah êvar baş. Alo êvar baş an Ser çavê din zor spas kerem ke kak Ebdullah. Belê xêra te mamoste Xelîl dîtiya. Zor zor spas fermo bira. Belê li xistil te were hatiya. Zor spas. Belê li vêre min du pisyar hene. Belê. Êk rexne ye. Belê. Zor perwerde kirê. Belê. Gelek fermanber hene ku min dê mirov serdana perwerdê ketin bi gelek reqîb gel xelkî diaxivin. Wek sifqotî berê xwe têne yê beramberî xwe di saetekê çarekê kêmî ser Facebookê ve. Lê ez amaje bi navê wî dem tenê ez dibêjim xurfa peş pişka ez bûna ye. Zêdetir ez neşim ez barim mamosta Xelîl zanî ka ez behsê kê fermanberî me û belê ev yek. Û pisyara duê jî ew mamosteyê wana tene qutabiya pare. Belê. Yanî ev e jî wê ramanê dike hînî din kewate mamosta jî bazirganî qutabî diketin. Her qutabî giştî de devrê jî hendî min hevalek hebû ez ji qutabî me derneçûye. Wisa serçî bûne mamosta dikê derde qutabî beramber meblexekê pare. Qutabî heye pê çina bidîn heye jî dengê bidîn heye jî pê. Belê. Memnûnê te me kak Ebdullah. Kak Hekarê xwar baş. Kak Hekar kerem ke bira. Elo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermo. Belê Seydoyê Bilbil ez gelek xêra nomê wanê te dikim pêşekî. Zor zor supas ser çavê min. Belê ez xwe diyon tê me Seyda nahiye diyon tê. Ser çava. Ew e min pisî min du pisyar hebûn. Belê belê fermo. Belê. Ev e 20 sal e min gundekî ev e 20 sal e min gundekî heta wê gavê medrese me nîne. Belê. Û teqrîben ev e em ê dibûye destpêkê em kêm bûyîn û em ê dibûye şeş mal û digel 15 zarok wê gavê xanê me yê hey. Belê. Û em ê li gundekî nêzîk gundê Divriyê li Nehlê. Belê. Û û heta wê gavê rêka me li gundê me gundê Binî Mawata. Belê. Her li gundê Binî Mawata heta Divriyê rêka kîlometrek ye û ew bi çîk feqîra zarûa wê sermayê, wê seqemê, wê germê hemî xwe li rêkê den û rêk çine Divriyê. Belê. Yanî bo biçîka gelek gelek ya nexweş e. Yanî gelek got neçûne medreseyê egerê hindê ku medrese li gundê nîne. Belê. Û rêk jî ya dîr e. Û rastî gelek gelek ya ya nexweş e. Belê. Û nûker Seydoy Xelîl got heqê telebek yanî yek telebe hebî Em xwendingehê bo vekin. Yanî em misteedên bo medresekê yan lê bigerên bo ava keyn ma ne? Belê. Îlacekê lê bikeyn muhîm. Belê îla îlacekê lê keyn. Belê. Û wê gavê em 15 zar û lêre hene û û gelek jî Xwedê wekîle gelek jî sê çarek in naçine xanê egerê çê eger ku medrese li gundê ne rêyo dîr e. Belê. Zor zor sipas bo te kak Hekar. Em dê kak Erkanî dîmahîk peywendî wergirîn. Kak Erkan fermo bira. Şev baş. Baştir ser çavê min. Xêrhatina Rêveberê Perwerde ok dikim. Zor zor spas. Serçava kerem ke kak Erkan. Mamosta bi navê mamostayên amadeyalekan kargehî amadeyalekan xêrhatina rêveber dikim. Zor zor spas. Spasiya Seyîda Xelîl dikim çimku berdewam yê berdewam e ser seredanê xwe bû amadeya me. Her kêşek û kêmasî li qutobxanê hebin em Seydayî agadar kein û berdewam çareseriyê bo van kêşa ketin. Berhendê min viya ev şeve supasiya Seyda Xelîl dikem û xêr bê ber çava. Zor zor supas bo te kak Erkan. Mamoste kak Ebdila behsê fermanberên perwerdê diket. Yanî fermanberên ku cenabê te lê rêveber. Biştin gelek reqî gel xelkî taxvin, sere deriyeka geleka durust ne digel xelkî dikin. Daîmen yê bi ma em bêjîn mobaylê ve û Facebookî û heta dîmayê taybet behsê Em bêjîn jûrekî jî kir ez bawerê me gotê cenabê te zanît ka ez behsê kê me. Yanî boçî dê welê hêt fermanber reqî gel xelkî axivîtin. Yan ev tişta rast nîne yan jî em dê dîvçûnî keyn. Ev xwe Seyda te spasiya we dikeyn yanî zor tebiî ye. Îhtîmala miracaeke dî carekî hêtin yanî ne ne yê berdewam e. Yanî ew cara têtin îhtîmala ew ê kêşeyek gel Gel û fermanberekî çê bît yanî adî ye mesela tu bêjî wela hende roja renge te 500 mirace hebît. Mesela xas ciyekî li wan ciya wî ku behsa lê kire ihtimala wextê behsê ezmonekan kirin. An ne? Belê belê gotê pişka ezmon. Pişma pişka ezmonekan yanî mesela nûke jimareka zora ye qutabiya Teqdîm kir bû ezmûnê derekî. Belê. Nûke mesela zankola ya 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 encamê qutabiya wergirtina qutabiya belav kire. Yani ya şwana her xelteka hebî sebeb lê perwerdeye her nizane eslen ku peywendî bi me weniye peywendiya bi wezareta xwendinê bala we hey. Boya hemî jî tên miraca we dikin. Yani wê rojê ew çi bî Kêşeyek yanî en wekû bêjî dilmanek çî bî li babekî mesela babê kiçekî mesela ne tu bê tu tu çareser kê got baba ez yanî şûra min niye ez çareser kem min pê çareser nabî ne îlo tu bê tu çareser kê û ez ne yanî bes mesela û biradere bêjim yanî wen niye îhtîmala ew hat bît bêjim kêşeke we tu bo dirust bibît û berdewam em ez wekû rêveberê perwerdê Kombînê xwe digel wan dikim, bêjimê lale min girîngtirîn tişt ew e wextê ku miracat tê dilxweşî derkevî. Tu yê çi wez'e dabî miraci'î elaqe te bi hindê beyî xweşindî ne to mala xwe jê silin, to pare te nînin, moçe te nînin, ew yê heqê xwe ji te dêt heqê. Ew jî ew jî ew beramberê te jî wekû muwazif jî ew jî mirov e. Yanî mirov e dirist e bes eve yê hatî nehatiye xêrê digel mirovî biket mamosta yanî vê mirov vî tiştî bizanê heqet. Ne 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 seyda ev xwe ya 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 yanî ne ez piştgîriya meselan Fermanberî. Fermanber dikim. Ez ne yanî her tiştê ku bêjî jî wela fermanber direqin û heçî hat li yê hazir li ber li ber dev de ew jî nî yanî. Bes halat yanî dê hebin nabêjim te eger te ededekî zor teba miracaeyê perwerdeyê heye îhtîmale renge li qaymeqamiyê nebîtin. Yanî miracaeyê wê zor e. Dê halat yanî hebî bes em daymen ew nê ku me haj wê wê xalê nebîn. Mesela ew xale berçaw newergirîn. Em bêjînê kombûn gel gel muwazifê xwe em dikin. Bêjimê lalê min girîngtirîn tişt ev e wextê miraca têt ez uslûbekî can gep baxwim û bi canî lalê min derkewît. Ev e lalê min geleke giring e. Ez bi xwe gelek cara xwe dikeme nimûne. Dê kêt ez bêjimê dê kêt ez mudir terbiyê me ez ez rêveberê perwerdê me. Wê singê min liyê wan xira firetir bît. Wê ez li xira ew tu kabrek dê mala xwe rengê tu rebît serê min de bişkênît. Wê ez ez weko wê gawa ew tu telali min du deqe ne bêna min dirêj bît ew dê çît renge li derê ew ew gelek car ew haletê çêbî. Yanî yê çûy telefona min nekiriye yê çûy gel min ê çêbî bes min xwe ne û astê ku ez ez weko wê bikem. Yê çûy an telefona min nekir an roja paştirê hatiye we dawa lê bûrî nekire. Seydem xwedê min du dilê te hêla ez belku hene nasim jî bes ew yê çûya mala xwe yê Hizrê xwe kirê peşiman biya careke tê. Gelek car ez hûn nimûnî bi wan tên bijme ew haletem serê min bi xwe tên. Miracaeke dihêt wê şûra û çi bît ya mixalefe te hende cara te dît tu rebî bû çê nabît. Babu ho ye qanûn qebîl nake filan e me ew deselat nîne tecawuza wê qanûnê bikin ne ew dibîj île çê bît. Axîrê dê dilê wê mîn wextê dilê wê mîn renge hendek axûna jî biketin û di derkî de bêhna xwe firekin piştîngî ew dê Ew dê peşîman bîta. Zor can ekê dosta. Ez pisyara kak Ebdullah di wê dê tecîl kem de ez kak Hekarî kem çinku ya kak Ebdullah gel hindekê dî dê girêde. Bele. Kak Hekar behsê wê çendî diketin bêjtin ev he 20 sala behsê gundekê kir bêjtin em weko gund vê gavê me 15 zarok hene ku ev zaroka hemiya heza xwandinê heye û bo me hîç karek nehatiye kirin ku ev zaroke bixwînin. Rast e em bo 15 zaroka belka em bêjin em em dibêjin neşên xwandinê xwandingehekî bikin bes Em neşên pasekê jî bi wana bigirîn. Wextê em xwandinê bo vekeyîn û mamosta bo dabîn keyîn bila em 500 hezara bideyne pasekê hemî heyva bînîtin û bibin. Ew bi xwe nêzîk e li devriyê. Belê. Yanî ew bi xwe got kîlometerek yani. Ez kêm nakem. Yani yani axivta. Bila du bin. Ne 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 yani ez bijim ez kêm nakem. Ez la xwe nayê me xarê bijimê kîlometerek niye yani ew ew xelkê mentiqê ye. Kîlometerek yanî ez yekî şiwan im, ez bi xwe yekî şiwan im, biçikê min çine Swîsne kîlometerekê dibirin yanî kîlometerek ne zor e bo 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 qutabî ku biçite. Zarok e bes mamosta. Befra tê taybet ew cih em bêjîn befra tê. Germ e, serma ye, hewa ye. Ew bi xwe kêm kêm gundir. Heta carekî cara min lê teleb kir gote min şeş biçikê te yanî me min got te nebûna mîlakî û nebûna filan tu neşî min got ew heza min e ew e min negote ez ez dê bo bes dê hewl deyn dê hewl deyn bo qutabêkî mesela medresekî kem em gote eke min bît mesela eger min bît mesela ez bo bo yekî jî weke me min pê bes me sistemekî heyî bêşte me li 15 qutabîya kêmtir Tu qutabxanî bû nake ev. Ev e 15 ne mamosta. Û hewe bû nevekirî hewe pasek jî bû. Dirist e mesela. Wekû pas pas girtin ev e tişenê me de nîne. Bes mamosta wextê tu xwandingehekê veke ve yan tu pasekê bû bigirî? Seyda ew bi xwe ew kongrê ev e kongrek hate kirin mana. Yanî bi xwe hindek pêşniyarê de ew ê kongrê hêşta encamê wê dernekewtiye. Ew bi xwe eger bête bête ew kirin ez nabêjim çunku nederkewtiye ez neşim wê ew ê bikim. Pêşniyara vê kongrê hebî Ku her sefek çunku me arîşeka dî jî heyî, arîşa demcê jî me heyî. Mesela heger jimara qutabiya nebûne nebûne se li her polekê li 15 kêmtir bît wê tu tu lêk dey. Wê tu lêk dey. Mesela sefa yekî û duyê lazima tu lêk dey. Sê û çar tu lêk dey. 20 deqa ev xwînît 20 deqa ev xwînît. Boye de kêşa wê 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 çareserî yani çareseriya wê kêşê bête kirin. Kongrê ji te birêre tu dernekevin ez neşim pêş de bêjim bes wekû pêşniyar bîn bi kongrê ke şeş talaba şeş qutabiya heta şeş qutabiya jî demij nabît û dê dê pol bi hête kirine me. Eger kêmtir bî şiwane dê neqil bîte gundekî dir bes dê hikmet xwe ber veguhastina ew raket. Ew halete hêşta îhtîmal qeyrana darayî ev e çi birêre bên hatine dan heger na ew kêşe dê yanî wekû hikmeta herêmê mişkîle bes ya gundekî nîye ew e. Ya gelek jiyane. Zor çend. Ya eve yani ya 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 berçawa û cenabê wezîr dizanî tu û wezareta perwerdê dizanî tu û mihawila hin dikin ku ewe ew kêşe bête çareserkirin. Zor çend. İhtimala girêdayî bî bara pitir qeyrana darayî ku tu neşê seyara bigire. Çunku ne ciyeke tu dê seyara bigire. Ke te te seyara bi gundekî gundekî dî dî bêşte te bila yê min meselen Pênc bin. Pênc bin dî bû min jî bikire. Bila yê min çar bin dê bo min jî bigire. Bila yê min du bin dê hela bo min jî bigire. Yanî ne ciyek e tu dibê heke ciyek bîn meselen ez li ser. Îhtîmala ser hesaba xwe, ser ratibê xwe dê 200,000 dînareke dime seyarekî bila biçikê wan bînî dibe. Mîsal yani. Ez jî xwe berakem wekû yanî wekû şexs ne wekû wekû daîre. Bes ne ciyeke we tu heke te te kir lazim e tu Bo hemiya gelek bikî. Zor can e. Mamosta li ser çi binema mamosta wanên taybet bo qutabiya bo xwendkara dê bêjîtin? Heqê tedaxula hewe gel mamostayê heye ku mamosta wanên taybet nebêjît? Wanet yanî wekû bêjin wanê taybet derset xusûsî de. Belê belê li mal dê hêtin dê hê kojmekê pareyî lê wergirî. Ewane sêde ew xwe wan hindek mamosta yanî sertanserî herêmê ye ne bes. Ev tişte heye belê. Sertanserî herêmê ye hindek senterê kiriye ve taban kitab yê îna yanî bi xwe kitab emrê îna mesela wezaretê û û hindek mamostayê zîrek yanî hîn neşên tedaxulê tî. Nexêr û xwe ne îcbarî yanî xelkekê Tu dê kurê xwe beye lalê mamostayekî û para dê mistewayê berztir kê em bijînî nexêr tu kurê xwe nabeye lalê mamostayê. Yanî me yanî ew desthilata kesê nedayîne xwe bêjte ez ez ê vê emelê kem û li sertanserê herêmê ya mewcûd e û li dinyayê jî ya mewcûd e. Yanî ne bes ne bes mesela li herêmê heye. Ev hel alemekî jî heye. Te pareyê heye tu dê mamostayekî bi kurê xwe girê zor tebîî ye. Yanî ew nabîte nabîte Sebeb qutabxane hey kurê te qutabxane dixwînî yekê hey hez ket astê wî berez kir. Zor can. Mamosta salê du cara serperiştiyar em bêjîn wextekî ku digotê muşrif û heta dîmayî gelek nav lê hatine gorîn. Seredana xwendingehê diketin. Bo çi? Teqîma mamostayî biketin, teqîma xwendingehê biketin û heta dîmayê çavê wî yê vekirî bîtin hemî tişta bibînîtin. Bişê bêj te rêveberê xwendingehê Filan tiştî tê xelete her li dergehê heta lê çi derê. Du roj yan em bêjîn 80 deqîqe dê teqîma mamostayî hête kirin seyda yan jî bêtin pitir gelêk rûntexwarê ew serperiştiyare heta bizanît ka ev mamostaye yê durist wanê şilû vediketin yan lawazî tê de heye. Bele. Teban em xwe serperiştiyar nisbet me wekû perwerda axirî Carê pêşekî ez hez kim îşaretê bê hindê bidem me tensîqeka baş e gel gel serperiştiyarî gel serperiştiyara hey belê zor can gel serperiştiyarî çi tensîqa mamosta yani her ewla me mixewil kir mesela kombûnê tu ez hazir bim ez me mixewil kir mesela heger her kêşeka hebît yani medresê de işte qutabxanê de telefona me bikin eger kêşe bi rêveberê bête çareserkirin de em em her hêşta nehatiye bel ciyê xwe nehêt pêşî ku bikete pêşniyar û muzekere û nizanim çi û û muşrifeyekê ser tewqeeke û bîne li midûr terbiye û çend roj pê biçin nexêr. Tu hêşta di qutabxanê de telefona me bike em şên çareser bikin. Kêşê dîtir yê ku li qutabxanê de nehêne çareserkirin em bêjînî bû me bîne me û serperiştyar Her ku li derê medresê çite çite jûr lale me mutabaa hemû tişta diket. Mutabaa xewîniya paqijiya qutabxanê diket. Wextî çite nav qutabxanê de berê xwe dikete qutabxanê bînatê bînatê qutabxanê. Em bîjînî çi nabîn em Ji van çîte jor mamosta serperiştiyar dê ji vanekê de te rêveberî ku ez sibahî dihême filan xwendingehê yan jî dê mufacee çîtin û cihê wî vê dê çîtê. Nimûne em bijîn cihê dest Şîştinê û dest avê. Ev bi xwe sêde bi xwe yanî serpereşter lêre de hindek cara îhtîmal e we to bibînît baştir e baştir e bêjî. Yanî ew ew Bêjî te rêveberî. Ev xwe exleb tişt nabêjît yanî çîtin. Bes bo çi em serperes nakeyn nebêjî sutfe here jûr tu jî wekî kesekî adî bigere paşî bila bizanî tu serpereştiyar. Îhtîmal hindek cara mebestek pê hebît tema serpereştiyar Ew jî ev bi xwe şola xwe bara pitirê bi xwe diket mesela ne hindê hindê yê muxeyir e ne hindê museyir e yani em em berê we bideynî îlah û çê çi bes zorbey here zor çîtin yani mişên bêjin sedê 95 ew çite qutabxana agadariya qutabxanê naketin. Yani eger ew egerek hebîtin agadarî biket heker ne çi agadarî naketin. Û çûna wê bo bo lalê mamostayî du cara nedî çîtin Bes wekû made helsengînît. A heke du cara bibînît bi diristî Bes ne şert e wa du cara jî biçît carekî mamosta îcaze wergirbît. Yan salê xerek çû nedît. Zor tabiî yani. Heger îcaze wergirbît ew dî çîte we. Serperiştiyar dî çîte we. Belê a dê seredana wî kete we. Dê her du carê xwe her ket. Yani îlla astengeke we to bû çêbî çi îlaç nebin. Ew jî ya kêm e zor. Heger ne dê her du seredanê xwe her ketin. Zor cane. Serperiştiyar çi diketin wextê çût wanê de nimûne wana bîrkariye hat dê çi ketin mamosta? Seyda bi xwe dê çît mutabaa. Ders gotina wê ket. Mutabaa hindêke çawa sebûrê bi kar tinî. Mutabaa hindêke çawa berê xwe detê qutabiyê zîrek tînte di nav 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 dersê de. Babetî. Çawa mamosta qutabiyê ne zîrek jî hewl detin çê. Ka heme pisyarkirina we ya muwacehe bû heme qutabiya an ne. Heme qutabiya muşarekî pê diket an ne. Heta qiyafê wê yanî kanê ew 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 cil û bergiyê wê, rêkûpêkiya wê li sefê de ya hindê wekû wekû mamosta bît çunku ez mamo ez wekû mamosta ez ê azad im li derwe bes sefê de wêtin min min şexsiyeta xwe ya mamosteyê ya sefê de hebîtin heme cûrê heta xandinê yanî meselen ka qezda min miseyterê û ser ser babetê wê ka çawa ne. Îlqaa dersa wê yanî bo bo qutabiya ka çawa ne. Rawestana wê li sefê de ka ya durist e an ne. Berê wê li qutabiyan kanê berê wê li çend qutabêkan e an berê wê li yanî li am e. Yanî çend xaleke ew berê xwe diketê û û helsengandinê diket. Ez bijim heke carekî jî ew ew duristî mamostayê bibînît şêt helsengandinek bibetê. Cara duyî jî teban carekî di tewcîhî ye carekî di tewcîhê ket. Min ew li te dît, min ew tişte li te dît, min dît ew kêmikasî hebîn heke te hû kiriba baştir bî. Tu ewilê jî ewilê taban nisbet serpereştiyar ne em taxwin çika jî salekî serpereştiyar bim. Ewilê em dînin rûn nexarê îcabiyatê tu bêjînî. Yanî başî tu bêjînî. Seyda dersa te ya can bî û qisîrî nebî û saet xweş û dest xweş û hemû tişta dê bêjînî. Paşî xalê dîtir dihêlîn bo dîmakê eger te hû kiriba baştir nebî ew bi xwe dê bihesît. Qenaeta min heke te hû kiriba ma baştir nebî Wextê ez û ew têk geştîn, paşê dê got ser sicilê jî nivîsim ke wenê wê arîşe çareser ke nake me arîşe jî ne wê arîşe dibîjmê hû be baştir be hû bît baştir bî ew wê hinga wê hû bikey baştir e û seredana duyê ez dihêm berê xwe keme wê çima dersê kanê ewî di min gotiyê kirîne an ne ev dibite helsengandina wê yanî ew tiştê ku min gotiyê Ka kirîne an ne dê dîhar bîtin bo min. Zor can e. Mamosta, serpereştiyar gelekî dirêj e bes min vêt ez hindek xwe dijî ez min bêjîn destnîşan kem û taybet wextê me jî bi dîmayekê ve çîdin. Mamosta, hîn çend giringiyê dene her du wanên huner û wana werzişê li sinûrê perwerda xwe? Taban em wan her dukana serpereştiyarê di xwe yê tey wan jî. Belê. Ew yani em wan kêmtirî kêmtirî babetê dî nadanîn. Giringtir nedanîn, kêmtir nadanîn. Em ehemiyeteka baş deyne deyne werzişê û deyne hunerê û muşrifê wan an ku serpereşterê wan em bêjînê tu hîç nedanê ku tu ji mesela kîmyayê û an fîzyayê û an kurdiyê û an îngilîziyê kêmtir e. Babetê te belku li wan e giringtir e nebît Kêmtir niye. Ne ne giringtir e mamoste ez da bême ser min boçî ev pisyara li cenabê te kir. Yanî li welatên pêşkeftî belku daymen ev her du wane li wanên destpêkê ne. Yanî boçî? Damêşkê vî zarokî vî kesî vebî deve bo wana dîv da. Daymen li def me jî yan wane ya li nîvekê yan jî ya li dîmahîkê. Û di heman dem jî de ne şert e fîzya, kîmya, bîrkarî her waneyeka dî Bêtin wê wergirît. Hewe çend hewl da ku ev wane wextê te ev rûke şembiyê hebît yan te pêncşembê hebît wana êkê bît. Ev her du wane wanê êkê bin. Çimku cedwelî da gelek cara me yê seh kiriyê heta vê gavê min xwe et wanêt êkê da nedîtine ev her du wane. Em bijînê tu wana êkê de nebît çimku derseke xweşî ye wê dikewte nîveka wan de de xweşî pê bed. Li wana exîrê ji de nebî de nehête îhmalkirin. Hem xwe kitebek jî pê. Bes çawa dê wana dê wana seydayê min. Yanî wana êkê me fîzya dana kabrayê wê gavê ji xew rabûyê nivistiye wekî gotî hind haş xwîn boçî wana êkê nabît ez werzişekê pê bikem cismê wî germ kem paşî baş dersa dîv de kerem ke fîzyayê wergire. Bele. Em xwe kitebek pê hatbî gotî çênabît werziş û huner ne li wana êkê bin û ne li wana şeşê jî bin. Wê li wan wanê wana duyê heta ya pêncê bin. Li ber wan sebebane ez bêjim yanî qutabî dihêt tu dibêje fîzê bes ew rabiye we yê hate saet heşt û yê dirist e û dê fîzê xwînî bilakes yanî dê dersa yekî şêt ciwan fîzê wergirît. Dersa duyê îhtîmal heker huner bît wek ku bêjî bênwedanekê biketin. Dersa dîtir heker heker kîmya bît an madeyekî dîtir bît û dersa pêncê bibîte werziş dê xweşeka dî pê bet. Dersa şeşê de biçît şêt madekî dî ew çite ji wir mesela çite kurdiyekî çite erebiyekî bara pitirê reya ser wê ser wê ser wê bûçûnê. Tête wergirtin ev her du wane bo waneyeka dî. Nimûne, mamosteyekê diristahî wana wî nehatiye gotin yan em bijîn yê gîr û boy mamosta ne bo heta dîmayê tête gotin yan ne tête îstîxlalkirin ev wane yan ne. Nexê ev heker heker îxtîsas nebît îhtîmal heker heker îxtîsas nebît. Mesela ixtisas niye, hem erda bispor niye. Hem yê werzişê mesela. Yê werzişê mesela niye. An mesela yê hunerê niye. Mesela mamostayekê bêjî mamostayê kîmyayê yê hunerê jî dibêjî. Îhtîmal hindek cara ew mamosta her bu her du babetayê çî renge derseka kîmyayê yê texîr bî derseka hunerê bibet bes evel heke ew bi xwe îxtisas bît ew qebîl nake dersa xwe bidete kesê dîtir. Zor can. Mamosta demê me berev dîmahêkê veçû heger cenabê te peyveka dîmahêke bî şê kerem key. Belê. Taban ez lêre de ewlê spasiya kenalê Badînan Sat dikim careka dîtir bernameyê Êvara Badînan û min tu spasiya lêre de spasiya serpereştiyar û rêveber û û mamosta û wanebêjê me û qutabiyê me jî dixweştiyê bikem. Perwerda me yanî me gotî nisbet mîlakî mîlakî wê yekê me nisbet bînayetî jî renge me neqsek ya hey heke tu berawird kê gel perwerdê dîtir. Bes ya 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 heker em berawird kên ya ya bê mişkîle ye jî. Zor can. Aziz. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweş TV. Bê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka evroke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêvî dikim em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Te hemû hîn û xelekeka diyê vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabim xatira we.